دو زاروکên min hene, keç û kurek. Ew li gel dayêna xwe li odeya xwe bûn. Wate li qata jorê em 5 kes bûn. Hevjînê min pêşrew jî li qatê xwarê bû û mêvanek wî hebû ku hevalî wî bû. Navê wî jî Kerem bû. Ew li Bexdayê kesekî nas kiriye. Kurê min ê mezin roj li gel wan bû. Wate 3 kes li qatê xwarê bûn li gel kesekî karguzar. Min ji hemûyan re got biçin xwarê. Li derve nêzîkî deriyê serekî rûniştibûn. Min ji karguzarên xwe re jî got biçin xwarê. Wan xwarin xwariye û tenê yek li gel wan bimîne, ew jî navê wî Arlî bû. Got baş e xanim. Min ji nişka ve dît band tê xwarê. Gelekê zû hat xwarê. Ne ku yek car bê xwarê. Guhê min li dengê Qur'anê bû. Nizanim çi ayetek bû. Min şahidebûna xwe anî û got Xwedê alîkariya me bike. Pişt re me dengek bihîst. Amade bû û got Doktore, doktore, ez pizîşkê diranim. Gotin hevkariya me bike, lingê xwe dirêj bike. Û pişt re min xwe di nav ambulansê de dît. Hemû ev e. Wê rojê hemû tiştek li malê baş bû. Bavê roj demjimêr 5:30 bo 6 werzîş dikir. Wate tiştek nebû. Min jî zarokên xwe razandin û ez jî şiyar bûm. Ew jî mêvanê wê hebû, çîrok hemû ew bû birayê min. Em bi malbatî li wê derê dijîn. Tenê bo xwendinê diçin Dubey û vedigerin. Ji ber ew mala me bû. يعني هذا البيت دائمي. البيت الدائمي. هذا بيتنا دائمي. مو وقتي. الحمد لله على سلامتكم. الحمد لله على سلامتكم، ان شاء الله ما تشوفون الا الخير.